دەدەمین داویدا لە سووریا و عێراقی ڕێخستنە تەرۆری داعش عێریشên xwe yên li ser hêzên asayişa van deveran zêde dikin. Herî dawî di çend rojên porî da çekdarên Daişî êrişên mezin birine ser hêzên rejima Sûriyê û nêzî çil leşkerên artêşa Sûriye û çekdarên milîşyayên li ser vê ve hatine kuştin. Li gel wî ki Wezareta Berevaniya Fransayê jî heşyariya dubare vegera vê rêxistina terorî dikin û radigihîne ku Daeş li Iraqê jî xwe birêxistin dikin û metirsiya vegera wê jî heye. Li gorî pisporî pêwendiyên navdewletiyê Tirkiye Kadir Ertaç Çelik sedemên çalakbûna Daişê li Iraq û Sûriye zêde ne û rojên bê de ev rêxistin li deverên cuda jî derkeve meydanê. Terör örgütleri devlet sistematiğinin ve devlet otoritesinin Rêxistinên terorî cihên ku pergala devletê rêkûpêk nebe û otorîteya devletê lawaz be ji xwe re cih peyda dikin. Mixabin rêveberiya Iraqê lawaz e. Li Kerkûkê nikare ewlehiyê pêk bîne. Li Sûriyê jî ev bi salan e çareseriyeke siyasî nîne. Her wiha rêxistina terorî Daeş, çekdarên bi pere û yên ku li Ewropayê tên careke din li çirava rojhilata navîn de bi cih dike. Taybetî jî li Iraq, Sûriye û rojên bê de jî li Lubnan û Kafkasyayê eger heye Daeş çalakiyên xwe zêdetir bike. Bi bûçûna Profesör Doktor Hasan Oktay jî ji ber ku niha Rûsyayê bala xwe daya deverên cuda û li Amerîkayê kêşeyê rêveberiyê heye Daişê ji ev yek ji bo bihêzbûna xwe veke fersendekê dibîne û heta dawiya vê mehê jî dê bandora Daişê zêdetir bibe. Özellikle Amerikan seçimlerinin Taybetî jî ji ber sedemên hilbijartina Amerîkayê ku bala hemû cîhanê lêbû û Rûsyayê jî zêdetir hêz û bala xwe da Libya, Deryaya Navarast û Kafkasyayê li Sûriye û li Iraqê qadeke valahiyê çêbû. Rêxistina terorî Daişê jî vê valahiyê bikartîne û jinû we xwe berêxistin dike. Bi çalakiyên dawî jî li hemû cîhanê peyameke wiha dide. Em hêj bi dawî nebûne û li ser piyane. Taybetî li Sûriyê heta ku qeyrana heyî çareser nebe, dê rêxistina terorî Daeş jî her hebe. Her wiha li gorî zanyarên rêbingeha Sûriyê ya mafê mirovan jî di meha adara 2019 heta niha zêdetir sed heştê leşkerên artêşa Sûriye û çekdarên milîşyayên ser vê ve ji aliyê rêxistina terorî Daişê ve hatine kuştin. û pispor dibêjin li Iraq û Sûriyê şaneyên veşartiyên Daişî vê rojên bê çalaktir bibin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.